Temaşevanê şal Hopa û Meraşê heman senaryo tê lîstin gotiye, li Hopayê jî gengeşî hebû, Meraşê beziyan ser kesên ku me qala wê kiribû macirên Sûriyê bûn û ji ber vê yekê jî li ser rojnameyê cihê xwe girtiye. Lê belê ne tenê li van devera bûyer heye, niha bûyer tuneyê baş e. Lê belê koçberên Sûriyê niha tên nîqaşkirin. Huseyîn Avnî Mutlu got, Hejmar ne jê zêdetir e, 67,000 kes. Me got ya 67,000 kes, niha ez lê difikirim ku hejmar ev qas be, tu pirsgirêk tune ye. Lê belê bi gumana min Stenbûl ku 14 milyon însan lê rûdûnê, hejmara van koçbera zêdetir e. Waliyê Stenbûlê got em ê tedbîrê bistînin, çar neçar in em. Bivê nevê em ê wana bişînin qempê gotinên Huseyîn Avnî Mutlu tê ser ekranê. Sûriyên ku ji ber şer ji welatên xwe reviyane di kampên bajarên li ser sînor de tên mêvankirin. Lê belê gelekê wan ji ber sedemên cuda tên bajarên cuda û bi taybetî jî tên Stenbolê. Em bê pasaport û ewrak hatin, pereyê me tune ye û em nikarin tiştekî bikin. Bi tenê ava me heye, xwarina me jî cîran didin. Xwedê ji wan razî be. Ev pênc sal in di bin derbasoka Saraçxaneyê de bufeyekî me heye. Kê tê ez nan jê re çêdikim û didimê. Lê belê heta ku derê bi dana min vê çêbibe. Kesên ku pereyên wan hene ji xwe re xanî kirê dikin lê belê kesên li kuçeyan dimînin ji xwe re kar bibînin jî tu pereyan bi dest naxin. Ji ber ku ji hewcedariyên sereke mehrûm in dibe ku ew werin îstîsmarkirin jî. Waliyê Stenbolê Huseyîn Avnî Mutlu anî zimên hêj ku mesele mezin nebûye dê safî bikin. Kamplara gönderilmesi konusunda. Me 700 kes kirin mêvan ji bo ku zivistana li derve nemînin. Ji wan pêsî kesî xwestin biçin me jî ew şandin kampa Rihayê. Hin kes heyî naxwazin biçin hin kampa. Em ji bo vê yekê jî li ser mewzûata xwe dixebitin.